Silav bînerên Dengê Amerîka em du rojan dûrî we ketibûn lê helbet coş û heyecana Cama Cîhanê ya Futbolê li Qeterê her berdewam e. Di lîstika herî dawî de Kosterîka 1-0 zora tîma Japonyayê bir. Diyariyên din de ya herî balkêş Arjentîn û Meksîk hatin ber hev. Leo Messi bêguman stêra wê yariyê bû. Ne tenê ji ber ku golekî xweşik bir, lê belê ji ber ku bû alîkar di birina golê duwem yê tîma xwe de, pê re jî hêviya Arjentînê dîsa hate vejandin û derbasî ku derbasî qonaxa bê bibe ya ji Cama Cîhanî li Qeterê. Li Hewlêrê jî paytexta Herêma Kurdistanê taxa Îskan bûye ku bûye hergav bûye navendeke temaşekirina van yariyên Cama Cîhanî. Peyamnêrê Dengê Amerîka Ehmed Zêbarî ev dîmen li dema yariya do ya Arjentîn û Meksîkê kişandin. Çayxaneyên Îskanê hemû rojên Mondyalê bi vî awayî tijî dibin. Kesên amade dibin dibêjin ku temaşekirina lîstikên Kupa Cîhanê bi dost û hevalan re çêjeke din dide seqayê Mondyalê. Bi rastî jî cihekî balkêş e taxa Iskan ji bo bi taybet ji bo yariyên futbolê. Îro jî gelî bîneran coşa Cama Cîhanê bi sê yariyên din ji bilî ya Kostarîka û Japonê didomin. Di heman grûpa Japon û Kostarîka de Spanya û Almanya di lîstikeke girîng de tên ber hev. Tîma Matador dixwaze bi serkeftinekê derbasbûna xwe ya qonaxa bê misoger bike. Almanya jî dixwaze piştî dorandina dîrokî ya hember Japonê sê xalên pêşî di mondyalê de bi dest bixin. Di her du lîstikên grûpa F de Belcîka bi Mexribê re dilîze ew jî piştî çend xulekan e û di yariya din ya wê grûpê de Kroatya û Keneda tên hember hev. Belê gelî bîneran ji bo em bêtir li ser babetên girêdayî mondyalê bi taybet van lîstikên do îro biaxivin, nuha yarîzanê berê ye tîma niştimaniya Sûriyê û rahênerê futbolê niha li Holenda Kawa Hiso bawekî zindî me re ye. Kawa berî her tiştî berî em behsa van yariyan bikin em dixwazin tu behsa tiştekî bike ku girîng e mondyalê berên tune bûn îsal bi cî tînin ew jî mesela bikaranîna yan karîgeriya kartên zer di dema qonaxên cuda cuda yên vê mondyalê de. Tu dikarî bêtir ji guhdar yan ji bînerên me re şirove bike ka ev yek çi ye, girîngiya wê û cudabûna wê îsal çi ye ji yan yên carê berê? Tu hûn bi xêr hatine ser çavê min. Ev cara cara yekemîn bi kar tînin. Kertê zer di grûbê de heger yarîzan kertekî zer bixwe qonaxê duwem de kertê zer namîne. Pêştir yarîzan bi tirs gêmê dike eger nav qonaxê duwem yan qonaxê sêyem qonaxê axîrê pêş axîrê eger kertek wî zer heba bi tirs gêmê dike. Nûka ew kertê zer namîne paqij dibe yanî diçe di qonaxê duwem bê kertê zer. Û kawa yanî em bêjin di qonaxa 16 de meselen heger dîse kertek wergirt û di qonaxa heştan de kertekî din wergirt tê wê wateyê qonaxa berî dawî de berî gêma dawî de wê ew jî nemîne ya ew tenê behsa grûpa dikin? Na behsa grûba dike bes behsa grûba heger di grûbê de kertê zer bixwe di qonaxê di de kertî wî namînin. Ew şansekî baş dide laîbî. Bi rastî pêştir di grûba de kertekî zer bixwe Di qonaxê di 16 di kertekî bixwe gêmê nisib niha nema gême dikin. Belê belê. Ew jî ew jî ferqeke baş tê de ye. Baş em werin ser gêma ku berî çend xulekan bi dawî Kosterîka û Japon te pêş te pêşbîn dikir ku bi rastî bi wê encamê bi dawî bibe? Bi rastî em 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 karin bêjin her kesek Yaban giha wed'e xwe nî tebîî. Yaban ne ferîqekî ew gelekî bi quwet ku ku bigê qonaxê duwem. Em bawer dikim Kosterîka û Yaban şansê her duka wek yek bûn. Kosterîka şansê xwe nî baş anî û firsetekî baş da xwe ku here qonaxê du. Ê baş e, ev yek ev encama han ji bo ji bo Almanya û Spanya tê tê çi wateyê? Taban firsetek şansekî baş da Almanya ku ku bi ser keve. Enûka Almanya kare bi tu teadulekî li gel Spanya şansê xwe dîza çê bike. Gemên li axîrê li gel Kosterîkayê heke ji Kosterîka bibe Almanya bi ser dikeve. Kawa îro Mexrib jî dilîze û te destpêka vê mondyalê digot ku Mexrib dibe ku bibe hespê reş yê mondyalê. Gêma yekê de 0-0 li gel Kroatya bû ku cara dawî piştî Ferensa di rêza duwê dihat. Îro tu çi pêşbîn dike? Gêma Kroatya û Belcîka. Bibûre Mexrib û Belcîka. Mexrib û Belcîka. Bi rastî gemekî pir zehmet e. Ez bawer im ku Mexrib îro serkeve. Ji ber ku ferîqî Mexrib ferîqekî gelekî bi quwet e, gelekî yarîzanê gelekî baş tê de ne. Ez bawer im îro Belcîka Mexrib quweta xwe nî baş rû bide û şansekî baş bo xwe çêke ji bo qonaxê du. Û ev ev game piştî dora piştî çend deqa wê wê dest pê bike. Kawa pirsa min î dawî li ser gêma do ya Amerîka û Îngilterayê bi rastî ji ber ku tîme gelkî başkêş bû û gelek şirokar şirovekarên wek te jî ku dîtin ku Amerîka yanî gême gelekî baş lîst. Tu li ser wê yekê çi dibêje û li ser performansa Amerîka bi giştî? Bi rastî wekû Amerîka rûwekî baş baş da, gemek gelekî xweş lîst, gemekî gelekî pir xweş bû jî, şansê wan gelekî tune bû. Bi rastî me bawer nedikir Amerîka heta vê vê radeyekê gemê xweş bike. La lakin rû da ferîqekî tîmekî gelekî baş e û heta ji Îngiltera jî baştir bû lîst. Baş e, gelek gelek spas Kawa Hiso, rahînerê futbolê tu bi me re bû. Spas. Bi vê jî em gihiştin dawiya vî beşê xeleka xwe heta carek din bîm xêr û xweşiyê de ez vegerim cem hevkarên xwe. Bernama Heftreng bernama kunerî ya beşê kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin.